Ciwana dema we xweş be li Qamişlo vê gavê rewşeke çawa rû dide? Xelk bi çi rengî li evê serkeftinê yan jî evê daxuyaniya rêveberiya xweser dinerin bi çi awayî pêşwazî dikin wê derê tu niha li nav wan e tu ji me re ragihîne. Di serî de ez mizgîniya serkeftina bendava Tişrînê piştî 118 rojan li ekîba Ronahî TV pîroz dikim ku kêlî bi kêlî bendava Tişrîn yekem televîzyon bû ku şopand ew bûyerên ku li wê derê rû dida, berxwedaniya gelên ku li wê derê. Ez vê serkeftinê li hevalên xwe yên şehîd ku canê xwe feda kirin ji bo derxistina rastî û heqîqetê li wan pîroz dikim alan. Rastî jî coş û heyecanekî ku nayê wesifkirin îro gelê Bakur û Rojhilatê Sûrî tê de ye. Piştî 118 rojan ku gel nobeta xwe li ser bendavê girt, îro êdî kêliyên serkeftinê jiyan dikin. Ew dîlana azadiyê ya ku li ser bedena bendavê dihat gerandin, îro bajar bi bajar wê dîlanê li bajarên xwe digerînin. Wê kêfxweşiyê li bajarên xwe dikin. Taybetî jî niha li bajarê Qamişlo li Parka Azadî tevahî xelkên bajarê Qamişlo bi hemû pêkhateyên xwe demjimêr pêncan bi erebeyan geriyan li bajar bi giştî bi erebeyan geriyan. Paşê berê xwe dan Parka Azadî ya bajarê Qamişlo û li vê derê êdî şahî wê werê lidarxistin ji xwe hîn şahî nehatiye destpêkirin. Di şahiyê de gelek hunermend hene wê werin berhemên xwe pêşkêş bikin û hîn jî gel tê kombûyîn hîn jî dewam dike lê belê ez dixwazim li vir peyamekê ji wan berî dabû bendavê û nobet li wê derê digirt ez dixwazim peyamê werbigirim yadê kerem bike vê derê. Îro piştî 118 rojan bendava Tişrîn berxwedaniya we bi ser dikeve. Hûn dixwazin di vê dawîkirinê de çi peyamê bidin? Peyama me îro navê min Wet Hewanikî me endama HPC jin im. Em îro li Parka Azadî pîrozbaya azadiya seda şehîda, seda berxwedanê, seda Tişrînê dikin. Em dibêjin em şehîdê Tişrînê û şehîdê azadiyê hema bi bîr tînin û bejna xwe li ber wa ditewînin. Em dibêjin em ê berxwedanê bikin û em ê li kolana bin heta ku em rêberê rêbera rêbera Apo jî azad bikin, fîzîkî azad bikin û heta me Efrîn û Girê Spî û Serêkaniyê jî azad bikin. Ez vê pîrozbayê li cemîê miletê Kurd, miletê bindest, miletê azadiyê dixwaze û dilê wî ji azadiyê re lê dixe pîroz dikim, li şervanê xwe pîroz dikim, li malbatê şehîda pîroz dikim, li ji vir hetanî Îmralî li rêberê rêbera Rêber Apo pîroz dikim, elê heps û zîndana pîroz dikim, ez li gerîlayê serê çiyê pîroz dikim û înşellah em ê serkeftina me yê û mazan milet û şervanê me îro bûn yek şerê gelê şoreşger e, em ê bibin yek û em ê miletê Kurd jî giş bûyî yek û înşellah em ê hemî destkeftiyê xwe bi dest bixin û ez pîroz dikim li miletê Kurd û li miletê bindest û li we jî. Belê Alan rastî jî ku zêdetirî 25 welatî li wê derê şehîd ketin jiyana xwe ji dest dan û zêdetirî 250 birîndar jî li wê derê çêbûn. Lê belê îro piştî ewqas berxwedanî ewqas têkoşîn êdî mizgîniya serkeftinê ji aliyê Rêveberiya Xweser a Bakur û Rojhilatê Sûrî ve bi daxuyaniyeke fermî li ser bedena bendavê hate îlankirin û êdî bajar bi bajar şahiya vê serkeftinê li dar xistine. Nûçegihana me Cimana Cuma gelekî spas te atmosfera şahî û kêfxweşiyê ya li bajarê Qamişloyê bi rengekî zindî te ji me re rakand.